Îro roja jîngeha Kurdistanê bi vê helkeftê jî bajêrvaniya Zaxo di gel herêmdariya Zaxo hemû rêveberên sazên mîrî jî beşdar bûn û rabûn bi heweka paqijkirina devera lêfê. Fermanberek jî dibêje, kesên beşdarbûyî li şûna gilê şîrakin pitir wêne û selfî girtin û her dîsan paqijkirina jîngehê jî bi qat û rîbatan nabe. Erd û esmanê jê dîr e, ez nabînim ku qat û rîbat û paqijkirinê gelek jêk dîr in û çi derbîna karkerên şolî jî nadite û heman kar jî ez dibînim jî zorbeya wan jî hatine vêrê jî tenê hatine silfiya wêna bigirin. Ez nabînim jî ku ev yê hate jîngehê paqijkirin lê ez dibînim zorbeya wan kesa ku hin bermayî ku giliş ranekine hin silfî û wêneyê girtine. Di vê hewê de rêveberê geşt û guzariya Zaxo jî beşdar bû û dibêje, Bi mixabinî ve îro roja jîngehê û hîç nûynerekê jîngehê di gel me amade nebû di vê hewê de. Cihê rexnê ji ke bi rastî em rexnê ji desta jîngehê dikin çunkî heta nû ke qenaeta me li bi karê xwe yanî bi karê xwe bi dirsayî bi karê xwe nerabîne bi karê xwe encam bidin bişên yanî bi rêka çalakiyên xwe xelkên me han bidin bo hindê ev jîngehe bête parastin. Serokê Bajêrvaniya Zaxo jî dibêje, di salê de tenê rojek bes nîne, divêt hemû rojan paqijkirina jîngehê bikîn erkê xwe û her dîsan dibêje, me dixwast nûynerê jîngeha parêzgeha Duhokê jî amade be. Dibêjîn bo rojeke bi tenê ne bes e bo bo Kurdistanê hemî ye, divêt em hemî roja bikîne erkê xwe parastina vê jîngehê. Me hez kir, me hez kir jî nû eger daîra jîngehê jî li gel me ba, da me şêva pitir meselen me harîkariya ê ku do kiriba. Her çend ewan raspartê xwe bo me diyar kirin roja pêşembê weko tewcîhat. Înşallah me berdewam bîn ser vî. Salane 16 çar ku bi roja jîngeha Kurdistanê tê naskirin. Li pitiriya bajar û bajarokên Kurdistanê çendîn çalakî ji bo paqijkirina deverên xwe encam didin. Li bajarê Zaxo jî li devera Lêfê ev roje bi çalakiyekê bi beşdarbûna hemû rêveberên sazên mîrî pirêve çû. Lê mîna fermanberek dibêje, Ji ber girtina gelek wênan, min nizanî îro roja girtina wênan bû yan roja jîngehê bû. Ehmed Zaxolî, NRT, Zaxo.